zaroktiyê de min digot. Tişte ku em jê re mal dibêjin. Gava şev dikeve, xwe bi xwe diparêze. Maseya belav bûyî bi hêdî dibe rêk. Şorbeya sar bûyî dîsa germ dibe. Kirasê vekirî xwe bi xwe dîsa digire. Eniyê sar bûyî ber bi sibehê xwe bi xwe sar dibe. Zarok çi bizane dayê. Li cihê veşartî yê şevê de. Bi perçeyên ku ji xewa jinekê tê kut kirin, malek tê gihandin sibehê. Min ev dereng fêm kir. Min ew parçek nanê ku li ber min dihate danîn dît. Lê bêdengiya ku wê amade dikir min nedît. Min xwe veşartî hişyar dît. Min nezanî di tariyê de çend caran ji bo min hatiye rabûn. Dema ciyekî min diêşiya, min digot zû derbas dibe. Lê min ew dilê ku berî min diêşiya nebihîst. Zaroktiya mirovê hinek jî ev e. Keda ku ji bo wî tê kirin, wek xwezaya jiyanê dibîne. Paşê mirov fêm dike. Çîroka her mirovekî di bêdengiya dayika wî de dest pê dike. Paşê ez mezin bûm, min dît ku ne her rû mal e. Ku ne her deng dilê mirov sar dike. Ne her li bendê bûn ji evînê tê. Ne her westan ji bo yekî din tê hilgirtin. Wê gavê min vegeriya û dîsa li te nihêrî. Meher ne salan. Ew jiyana ku te her roj ji xwe kêm kir û da min, min mezin kir. Te tenê jiyan neda min daye. Parvekirina lokmeyekê, birina êşê bê pîrîn, gotina gotinê bê şikandinê û gava ku kes li te nanêre jî mirov bimîne. Min ji te hîn bû. Di hundirê min de çi baş mabûbe, çi nazikî, çi şerm, çi dilovanî hebe, kokê wê li te ye. Niha gava ez li dayikên din dinêrim jî ez dîsa te dibînim. Di çavên li ber deriyê dibistanê li bendê de. Di milên ku di bin ronahiya nexweşxaneyê de heta sibehê rawestiyane de. Di destên ku ji bazarê vedigerin û barê malê hildigirin de. Di jinên ku xemê xwe di hilma çayê de veşêrin. Û tenê kenê xwe nîşanî zarokê xwe didin de. Meher mirov qîmeta dayika xwe ne tenê di zaroktiya xwe de, di westandina bêdeng a dayikên din de jî fêm dike. Îro ez tenê bi evînê li te nagirim, ez vê yekê jî dibînim ku jiyanek çawa hêdî hêdî tê xerckirin da ku ji zarokekê re bibe paşeroj. Te tenê roja ku ez lê hatime dinyayê neda min. Te di rojên ku piştî wê hatin de jî dilekî ku bikare raxire hişt. Ji ber vê yekê navê te di min de tenê dayik nîne, di nan de ked e, di malê de germî ye, di deng de nermî ye û ew ronahiya yekemîn ku gava tarîtî zêde dibe jî nahêle hundirê mirov bi tevahî reş bibe. Xweş e ku tu ey daye. Îro ez ji hundirê her tiştê ku di min de hîn mirov maye bi te re diaxivim. Roja dayikan a te pîroz be.